Dema xweş bibînerên hêja îro 15 îlon 2023 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja bager û lehiya ku li Lîbyayê pêk hatî ziyaneke pir mezin li pey xwe hiştiye. Êdî ji bo Lîbyayan ev bager û lehî weke felaketekê lê hatiye. Heta niha jimara kesên ku jiyana xwe ji dest dayî bi awayeke fermî 11,000 ango nêzî 12,000 bûye. Li aliyeke din Neteweyên Yekbûyî jî li wê yekê mikur tê ku heta niha asta wêraniya ji ber lehî û bagera li Lîbyayê pêk hatî encama ziyana derketî nayê zanîn. Hejmara kesên ji ber lehiya li rojhilatê Lîbyayê jiyana xwe ji dest daye her ku diçe zêdetir dibe. Rayedarên Lîbyayê ragihandin li bajarê Derna bêtirî 11,000 cenaze hatin dîtin. Cenaze ji bo werin naskirin li nava kolanê hatine rêzkirin. Malbat jî ji bo naskirina cenazeyên xwe li kolanê kom bûne. Piştre jî wê werin veşartin. Bijîşkê bi navê Anas ku ji bo alîkariya birîndaran çû Dernayê got, Me difikirî ku em ê gelek kesên birîndar bibînin lê bi dîtina miriyên li dora nexweşxaneyê em matmayî man. Ev tam karesatek e. Tevî peydakirina bi hezaran cenazeyan, rayedarên Lîbyayê diyar kirin ku heta niha jî 10,000 kes winda ne. Dibe ku gelek cenaze jî di nava behrê de mabin. Li gorî rayedaran dibe ku hejmara miriyan hîn zêdetir bibe. Rêxistina Koçê ya Navnetewî ya Girêdayî Netewên Yekbûyî ragihand li Dernê herî kêm 30,000 kes bê mal mane. Di wêneyên li bajarê Dernê de hatine parvekirin de beşkerî xuya dibe ku ji bilî bajarekî wêranbûyî tişteke din nemaye. Di dê Îlûnê de baraneke dijwar barî û bendava mezin a nêzê bajêr hilweşand. Di encamê de bajarê Derne bi temamî wêran bû. Sekreterê Giştî yê Rêxistina Meteorolojiyê ya Cîhanê Petteri Talas aliyên Lîbyayê rexne kir û wiha got. As as to containing the coronavirus pandemic. Eger saziyek meteorolojiyê ya normal li Lîbyayê kar dikir hebûya, me dikarîbû pêşî li piraniya qurbaniyên mirovî bigirta. Fona Alîkariya Zarokan a Netewên Yekbûyî jî li ser rewşa Lîbyayê daxuyaniyek da. UNICEF ragihand ji bo alîkariya mirovî ya zarokên li Lîbyayê herî kêm 60.5 milyon dolar pêwîst e. Rêxistinê diyar kir ku nêzîkî 300,000 zarok ji encamên heyî bandor bûne. Berpirsyarê Rewşa Lezgîna Netewên Yekbûyî Martin Griffiths di civîna çapemeniyê de got, asta felaketa li Lîbyayê hîna nayê zanîn. Ofîsa Koordînasyona Karê Mirovî ya Netewên Yekbûyî roja Pêncşemê ji bo rewşa lezgîn bang kir. Li gorî Ofîsa Koordînasyona Karê Mirovî ya Netewên Yekbûyî yê hevkarên alîkariya mirovî daxwaza 71.4 milyon dolarî ji bo pêwîstiyên sê mehên wê dikin. Berîmderên hêja diyar e li aliyeke din li Ukraynayê şerê ku dimeşe bi dilê Washingtonê ye ji ber vê yekê jî aliyên ku hewl didin ku piştevaniya Rûsyayê bikin ango em bijîn cebilxaneyan jê re peyda bikin rastî ceza yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê tên herî dawiyê jî Rêveberiya Koordînasyona Cezan a Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê ragihand ku pênc şirket û kesekê Tirkiyeyê jî di nav de wan cezayên nû li ser gelek aliyan sepandine û armanca vê yekê jî weke ji bo têkbirina ango em bêjin lawazkirina destê Rûsyayê di şerê li Ukraynayê de pênase dike. Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê li ser kes û karxaneyên ku bi Rûsyayê re di nava kar de ne ceza sepand. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê diyar kir ev ceza ji ber hevkariya wan bi Rûsyayê re hatiye sepandin. Di nava van de pênc karxaneyên Tirkiyê û hemwelatiyekî Tirkiyê jî heye. Amerîka ji ber şerê Rûsyayê bi Ukraynayê re gelek caran ceza li Rûsyayê dibire. Kesên ku bi Rûsyayê re di nava hevkariyê de bin jî ji van cezayan bêpar namînin. Karxaneyên Tirk ên ku ceza li wan hatiye birîn bi tawana alîkariya ji Rûsyayê re têne soçdarkirin. It's really burning down their resources. So they spent, we think, about 20, 25% of that $340 billion last year. They've already announced budget cuts. Rêveberê Ofîsa Koordînasyona Cezayan a Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê James O'Brien got, Armanca cezayan sînordarkirina hilberîna Rûsyayê ye. Bi vê yekê re em hewl didin pêşketina Rûsya di warê aborî de asteng kirin da ku ji bo şerê heyî pereyên pêwîst bi dest nexe. Ji bilî Tirkiyê di lîsteya cezayan de gelek welatên wekî Rûsya, Gurcistan, Fînlandiya û Îmarat jî hene. Biryara Amerîkayê ya ji bo cezakirina karxaneyên Tirkiyê di demekê de ye ku endamtiya Swêdê bo NATO di rojevê de ye. Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê li bendê ye ku Meclîsa Mezin a Tirkiyê di serê meha Cotmehê de endamtiya Swêdê erê bike. Pişt vî cezayê çav li Enqerê ye ku çi biryarê bide. Let me start by making some opening remarks on Russia and our support for Ukraine. First of all, the United States today imposed sweeping sanctions on over 150 individuals and entities. Lê berdevkê Wezareta Karên Derve yê Amerîkayê Matthew Miller got, Em nafikirin ku ev bi hev ve girêdayî ne û em li bendê ne ev ceza bandorê li ser endamtiya Swêdê bo NATO'yê neke. Wezîrê Parastinê yê Çînê Li Shangfu ev sê hefte hema di carekê de deng ji nayê winda bûne. Beriya niha jî bi demekê Wezîrê Karê Derve yê Çînê vê carî Kui Gang di carekê de winda bûbû û di meha Tîrmehê de jî hate ragihandin ku ji erk hatiye girtin. Amerîka difikire ku Wezîrê Parastinê yê Çînê Li ew jî ji erk hatiye girtin. Hikûmeta Dewletên Yekbûyî yên Amerîka di wê baweriyê de ye ku derbarê Wezîrê Parastinê yê Çînê Lu Shangfu de lêpirsîn hatiye destpêkirin û ji aliyê rêveberiya Pekînê ve ji erk hatiye girtin. Demeke kin piştî weşandina nûçeya Financial Times ku li ser bingeha rayedarên Emerîkî bû, balyozê Emerîka li Japonê Rahm Emanuel li ser hesabê xwe yê medya dijîtal got, Ev sê hefte ne ne dîmen û ne jî deng li nehatiye bihîstin. Emanuel diyar kir ku dibe wezîr di hepsa malê de be. Di mehên dawî de Wezîrê Karê Derve yê Çînê Qin Gang bêyî zelalkirineke were kirin winda bû û di meha Tîrmehê de ji erk hatiye girtin. Çîn jî di Tîrmehê de fermandariya hêza roketan, yekîneya leşkerî ya ku ji çekên nuklerî yên welat berpirsiyar e guhert. Fermandarê berê Liu Chao bi hefteyan beriya guhertinê dev ji derketina li gel berda û di nûçeyê ji kar avêtina wî de ji ajansa fermî Xinhua tu daxuyanî neda. Rojnameya Times her wiha belav kir ku sê berpirsên Emerîkî û du kesên hay ji îstixbaratê hene gotine. Amerîka qe nebûye ku li Shangvo ji posta xwe ya wezîrtiyê hatiye dûrxistin. Wezîr li 15 Tebaxê ji bo beşdarî Konferansa Ewlehiyê bibe çû Rûsyayê. Piştî du rojan hikûmeta Belarûsê wêneyên hevdîtina li bi serokê Belarûsê Aleksender Lukashenko li Mînskê belav kir. 2018 bi hinceta ku teknolojiya leşkeriya Rûsya kiriye, ji aliyê Serokê berê yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Donald Trump ve ceza lê hatibû sepandin. Lu jî anîbû ziman ku heta cezayên li ser wî neyê rakirin ew ê bi hempîşeyê xwe yê Amerîkayê re necive. Bilê lîderê Koreya Bakur Kim Jong Un yê ku bê şert û mec piştevaniya xwe ya ji bo Moskowayê ragihandî li nava Rûsyayê jî gera xwe didomîne. Kim serdana balafirgehên leşkerî û sivîl kir û bi baldarî jî ew şopandin. Lîderê Koreya Bakur Kim Jong Un li Komoslo an Omora ya Rûsyayê kargehên ku tê de balafirên şer û sivîl têne hilberandin kontrol kir. Serokê Koreya Bakur Kim Jong Un têkildarî têkiliyên xwe yên li Rûsyayê didomîne. Kim ku çû bajarê Komosonsk ji aliyê waliyê herêmê Xabros Mixaîl û şaredarê herêmê Aleksander Zorinkî ve hate pêşwazîkirin. Kim li gel cîgirê Serokê Wezîrê Rûsyayê Denis Manturov serdana kargeha balafirê ya Yuri Garin ya herêmê kir. Li kargehê balafirên şer yên pêşketî di nav de balafirên şer yên 135 û 157 têne hilberandin jî hebûn. Kim ê ku li vir kontrol kir derbarê balafirên şer de agahî ji rayedaran girt. Piştî Kim li navenda Kombonê ya ku tê de balafirên rêwiyan Scoop Suprek 100 tên hilberandin jî geriya. Kim her wiha li firîna xwenîşandanê ya balafirên şer a 335 jî temaşe kir. Berî bînerên hêja li Efxanistanê jî her çiqasî vekişîna Amerîkayê ji aliyê raya giştiya cîhanê ve dihate rexnekirin lê Serfermandariya Giştiya Amerîkayê careke din ji vekişînê û serkeftina xwe îdia dike. Her wiha Serfermandarê Giştî yê Amerîkayê Mark Miller dibêje vekişîna wan bi awayekî encam bi pêk hatiye lê li aliyeke din tişta ku wan dixwest li Efxanistanê pêk bênin jî pêk nehatiye. Serokê Fermandariya Giştî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Or General Mark Milley diyar kir ku şerê 20 salan ê li Efxanistanê weke ku welatê wî dixwest bi dawî nebû û got, Şer winda ye. Mark dibêje ji ber dema valakirina paytext Kabûlê û radestkirina Talîbanî de ew poşman e. Milley di salvegera duyemîn a kontrolkirina Kabûl, paytexta Efxanistanê de ji televîzyona ABC re axivî û şerê 20 salan nirxand. Serokê Fermandariya Giştî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Orgeneral yê di dawiya Îlonê de wê teqawîd bibe li ser şerê bi Talîban û rewşa Efxanistanê wiha got, Bi awayê ku me dixwest bi dawî nebû, di hevpeyvîna ku wê roja Yekşemê bi giştî were weşandin de Mîlî wiha dibêje, Dema ku dijmin paytexta ku hûn piştgirî dikin dagir dike, ew pêşveçûneke stratejîk e, têkçûneke stratejîk e. Bi awayekî berfirehtir şer winda bûye. Me zêdetirî 20 sal bû şerê Talîban û hevalbendên wan kir. Ew li paytextê bi ser ketin ji ber gelek sedeman ku niha wextê min tune ku ez têxim nava wan. Bêguman gelek ji wan ji neh ta 11 ve em gelek poşman bûne. Milî ji her kesî ku li Efxanistanê xizmet kiriye xwest ku serê xwe bilind bikin ji ber ku wan tiştê bo miletê xwe dixwest kir wiha li axaftina xwe zêde kir. Me 20 sal li pey hev Amerîka li hember êrîşeke ji Efxanistanê were parast. Her wiha ji bo xelkê Efxan hêviya jiyaneke baştir da çêkirin. Milî li ser pirsa gelo ew bi xeletî û poşmaniyê razî ne û poşman e ku divê artêşa Amerîka berê dest bi valakirina ji Efxanistanê bikira ev bersiv da. Bêguman ji 11 Îlonê ve li Efxanistanê bêtirî 2400 leşkerên me, di êrîşa li Kabûlê de 13 leşkerên me mirin. Bêguman gelek poşman hene. Ji her leşkerekî ku ez winda dikim poşman im. Serokê Fermandariya Giştî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Orgeneral Mark Milley pêvajoya vekişînê ya ku tevî şaştiyan 124,000 kes veguhestin de weke serkeftineke lojistîkî ya bêhempa bi nav kir. Belê her bi Efxanistanê em dewam bikin lê vê carî nakokiya di navbera Rêveberiya Talîban ya ku Efxanistan kontrol kirî û Pakistanê de heye şeşî Îlonê li ser sînorê her du welatan. Pevçûn şer pêk hatibû û di encamê de sinorê deriyê ku stratejîk e di navbera her du aliyan de hatibû girtin, ev derî îro careke din ji bo çûnûhatin û bazirganiyê hate vekirin. Bi hezaran rêwî û bi sedan kamyonên ku di navbera her du welatan de diçûn û dihatin piştî şer li ber derî asê mabûn. Rayedarên welatan ragihandin ku îro saetên sibehê Deriyê sinorê Turham ji bo rêwî û bazirganiyê bi giştî hatiye vekirin. Rayedarekî Pakistanê ji ajansa Reutersê re axivî û got, Pirsgirêk hatiye çareserkirin. Piştî şerê navbera hêzên ewlekariyên sinorên her du welatan, hikûmeta Pakistanê di şeşê Îlonê de deriyê sinorê Turhamê girtibû. Deriyê sinorê Turhamê yê dikeve rojavayê Xîberê yek ji girîngtirîn sinorên di navbera her du welatan de ye. Piştî ku Talîbanê di tebaxa 2021 de li Efxanistanê hate ser desthilatdariyê, dem bi dem di navbera wan û Pakistanê de li ser sinor şer pêk hat. Di heman dema ku alî ji ber nakokiyên hevdu bi pabendbûna rêgezên sinoran tawanbar dikin de, ev rewş dibe sedema ku şer careke din deriyê sinoriyên di navbera her du welatan de bêne girtin. Têkildarê şerê dawî, Pakistanê rêveberiya Talîbanê bi hewldana destdirêjiya li ser xaka welat tawanbar kiribû. Wezareta Karê Derve ya Efxanistanê ya di bin kontrola Talîbanê de ye, aliyê din bi girtina deriyê sinûr sûcdar kiribû. Berê bînerên hêjan vê carê berê xwe bidin parzemîna Amerîkaya Bakur li parzemîna Amerîkaya Bakur zî ako ya parzemîna Amerîkaya Bakur jî sê kargehên herî mezin yên otomobîlan ketine grevê û bi qasî 12,000 karker di carekê de daketine qadan û daxwaza mafê xwe dikin. Sendîqeya Karkerên Otombîlan ên Dewletên Yekbûyî yên Amerîka piştî ku muhleta danûstandinên kolektîf bi dawî bû, ji nîvê şevê ve li sê kargehan dest bi grevê kir. Sendîkaya Yekgirtî ya Karkerên Otombîlan di daxuyaniyekê de li ser hesabê xwe yê medya civakî ragihand ku li sê kargehên sê kompaniyên mezin ên otombîlan ên Amerîkî General Motors, Ford û Stellantis dest bi grevê kirin. Serokê Karkerên Otombîlan a Yekbûyî Şwan Fayn di weşaneke malperê de du demjimêrên berî bi dawîbûna peymanan di nîvê şevê de got, Îşev ji bo cara yekem di dîroka xwe de em ê di heman demê de li her sê mezinan bixin. Karkerên otombîlan a yekbûyî nêzî 150,000 karkeran temsîl dike. Jimara karkerên îro dest bi kar berdin jî 12,700 e. Fayn armanca grevê wekî zêdekirina zextên li ser kargehan pênase kir. Piştî hişyariyê li hêrsê febrîqeyên kar hate rawestandin. Medya Amerîkayê ragihand ku çalakiya herî bi îdîa ya endustriyê deh salên dawî pêk hatiye. Nakokiya sereke ya di navbera sendîka û şirketên otombîlan de lihevkirina li ser zêdekirina mûçe ye. General Motors di danûstandinên roja pêncşemê de zêdekirina mûçeyê ku berê pêşniyar kiribû 18% bo 20% zêde kir. Dema ku Ford 20% zêdekirina mûçeyan pêşniyar dike, pêşniyara Stellantis 17.5% e. Ji aliyê din ve karkerên otombîlan a yekbûyî daxwaza zêdekirina mûçeyên herî kêm 36% di çar salan de dike da ku bi lêçûnên jiyanê re mijûl bibe. Tê şîrovekirin ku ger nakokiya di pîşesaziya otomotîvê de dewam bike, wê bandoreke neyînî li kampanya hilbijartinê ya Serokê Amerîka Joe Biden bike. Biden duh êvarî bi Serokê Karkerên Otombîlan a Yekbûyî Fayin û rêveberên sê şirketên mezin ên otombîlan re li ser dan û standinên dewam civiyan. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta roja duşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.